Bismillahirrahmanirrahim. Weke hûn ê dibînin em ê li textorê dinanan in. Ev di car in ez têm dinanekî min qul bûbû ez dadigirim. Textora dagirt. Hûn ê dibînin. Allah Teala çiqa î bi hikmet e. Navekî wî El Hekîm. Ez fikirîm heger dinanê însana jî devê wî de 33 dinan weke van neynoka her heftî serê heftiyekê carekê dirêj bûbana, dibê ku her heftî em hatibana textor û me heq dabana textor û bi wê zehmetiyê dev ji heq mesrefê û pera berda, ew zehmetiya ku me pê re dibînî meze dinanek bû saetekê mane pê ve heta ku dagirtin. Jê kirin, dagirtin, dora wî çerx kirin, nava wî qewartin. Eger ku her heftî 33 dinanê me jî weke neynoka dirêj bûbane, em hatibane textor mê çiqa zehmetî mê pê re dîtibane. Demê zêna Allah Teala sîstem daye neynoka, neynokê însanî dirêj dibin. Lê dinanê devê wî de dirêj nabin. Gelo van neynoka ji ber xwe gotiya em ê dirêj bibin û dinana gotiya em ê li qeysekê bisekinin em dirêj nabin bila însan pê re hesiz nebe? Na. Allah Teala xwedî hikmet e ji dinana re gotiya tu bisekinin li ciyê xwe, tu dirêj neba. Û ji neynoka re jî gotiya tê dirêj bibe. Eynî weke pora însanî dirêj dibe, riha însanî dirêj dibe lê ev birhê wî, mijgulî wî dirêj nabin. Allah Teala sîstem wilo daniya. Mesela ha ev dinanekî kevira ye, bi heneka ye. Ev ji ber xwe çê nebû. Gelo ev dinanê dina devê însanî de êdî wê çilo ji ber xwe çê bin. Ev jî hikmeta Allah Teala bi me dê zanîn, qudreta wî, azameta wî. Allah Teala ku em jê tefekkûr bikin û em qanûn û nîzamê wî ji xwe re qebûl bikin. Wekî ku Allah Teala ev qan ni'met dane me, divê ku naxwe em jê re teslîm bibin. Ew nedibîn, ev dinanekî bi heneka ye. Dinanekî bi henek. Em zanin ku ev ji ber xwe çê nebû lê ev dinanê devê însanê wê çilo ji ber xwe çê bû. Ev çav û dest û ling û bêvil û guh û kezeb û gurçik evana hemû jî hostayekî wa heye divê ku em şikirê vana bikin. Şikir jî ew e ku em îbadet ji Allah Teala tenê re bikin û em ti şirîka jê re çê nekin. Ameze ev kursiyê ku nexweş lê dirûnê ji bo ku dinanê wî Mesela ev kursî ji ber xwe çênebû. Hostayekî vî kursiyê heye. Ev textê kursiyê ku nexweşê dinana sewd rûdinê ev kursî ji ber xwe çênebû. Mesela ev lampa bi vir ve bûa ji bo ku nava devê wî rehnî bikî. Li vê dê mislix hene, çerx heye, wan hezar sed hêsên caw pê ve heye. Ya ev kursî ji ber xwe çênebû hostakek jê re lazim e ji bo wî dinana. Gelo îdî ev 33 dina hoste 33 dinanê devê însanî de Gelo hostayê wî jî nîne ji ber xwe ve çêbûne. Belê hosta heye. Qebûl dikin ku Allah e lê belê bi wê qebûlkirinê tenê çênabe. Dibe ku nexwe em ji qanûn û nîzamê wî re, ji anayasa wî re, ji dînî wî îslamê re em teslîm bibin. Ji xênî qanûn û nîzamê Allah Teala pê ve em ti qanûn û nîzama çênekin. Wekî ku wî me xuliqandiye û wî ev dinan kirine devê me de, dibe ku nexwe em jê re taet û îbadet bikin. Em wî nas bikin, ti şirîka jê re çênekin. Ev textorê ku dinanê me dihilkê yan dagirê çê dikê, em heqekî dinê de newlo. Ew textor ji bo ku te'bê bi wî dinanî re dibînê heta dinanekî te dagirê wê tu çiqa pera diyê de. Ê gelo êdî ew Allahê ku ev 33 dinan belaş dane ma. Ma êdî ew jî heqekî ji me naxwazê. Belê. Ev hinek dinanê çandiniyê çêbûne. Mesela bê çiqa bi pere ne, bi dolar ne. Masrafeke zehf e ji me distê ne. Û dîsa jî weka ê heqîqî orjînal nabê jî. Ya em heq didine wî textorî heta dinanekî me diçênê. Em heq didine wî heqa heta dinanekî bi alçiyê çê dike ji me re qalib, taxim, bêçiya. Em heq didinê de. Yaw çima em bîr nabin ku ew Allahê ku ev 33 dinan belaş kine devê me de ziman. kiriye devê me de. Ev ev qal nimet li me kirine. Çima em heqekî ku ji me dixwaze em nizanin ku heqekî ji me dixwaze ku çi ye heqê wî? Heqê wî ne pere ye. Heqê wî ew e ku em îbadet ji wî tenê re bikin û em ti şirîka jê re çênekin. Ti kesî dîn nekine şirîkê wî di qanûnçêkirinê de û di emirkirin û fermankirin û di hakimiyetê de em kesî nekine şirîkê wî. Wadê ku em ji xeyra Allah Teala heqê hakimiyetê bidine hinek kesa, ev bû nankorî, bû kafirtî, bû muşriktî, bû zulma herî mezin.